Îtîlaf Şebab Sewa û Sûriya Liteware projeyek li dar dixin bi navê Kilne Ciz'e Min El Kil. Armancê vê projeyê jiyaneke hevbeş di navbera hersî pêkhatine bajarên me di nav Kurd û Ereba û Xiristiyana re. Projeyê xwe li dar dixin li Amûdê û li Qamişlo li her wiha li Dêrikê. Îro çalakiya wan ê siyemîn li dar dikeve di filmek sînemaî bi navê Hele Lewên li ser girîngiya jiyana hevbeş di navbera Misilmana û Xiristiyana. Ji bo vê yekê me re ye Gulsin Mihemed endamek ji Îtîlaf Şebab Sewa. Birêz Gulsin tê karibe ji me re ser girîngiya vê projeyê û ser armancên wê û her wiha ser çalakiyên wê biaxive? Wek ku em dizanin ku rewşa Sûrî ana ber bi şerê taifî û şerê navxweyî çêdibe. Ji ber ku me dît ku gelekî giring e ku em va projeyên ser jiyana hevbeş û silm el ehlî di kar bikin. Me dît wek Îtîlaf Şebab Sewa ev meşrû'ê Kilne Ciz'e min el Kil dikevin xizmeta silm el ehlî di. Çalakiyê me ser sê meha ye, ji werşat emel, ji rûniştinên hevpeyvînê di navbera hersî pêkhateyan de û eflamê sînema û hefla mosîqa, emsiyê şi'rî de. Her wiha me'red jî ji bo ser meselê silm el ehlî û eyş el muşterek. Em dixwazin û em projeya xwe li menatiqê kurdî de çêbikin wek Amûdê û Dêrikê û Qamişlo. Înşallah em ê berdewam bin ser vê karê. Tu wer xwe bi naskirin? Gulbihar Mihemed ji Rêxistina Xortên Sewa. Belê birêz, projeyek wek projeya Kilne Cizê Min El Kil çi bandora wêna heye li ser herêma me di vê demê de? Bi rastî ev proje bêtir disekine li ser jiyana hevbeş di bajarê me de ji ber ku em gelek pêkhatî pêk tên û mebesta me jî ino em çawa bi hev re bijîn di vê rewşa awarte de li bajarê Qamişlo hemû pêkhat ji ber ku hûn zanin ino seranserî Sûrî projak pêk tê, projeyê meselê taifî, meselê birakujî, meselê çîrok maçîrokê wilo û ême em dixwazin vî tiştî li vî bajarê xasten li bajarê Qamişlo em tune bikin, em hemû wek ku me jiyayî bi hev re sedê salan de em dîsa bi hev re bijîn, Kurd û Ereb û Siryan û Aşûr em gelekî jiyana xwe nî hevbeş biparêzin, em bêtir lê miqate bin. Belê birêz, filmê îro hat erdkirin ji me re çi, çima ev film bi taybet hate hilbijartin, çi girîngiya wê hebû? Ev film ew armanca vê kampîna me ye û em çawa vê jiyanê biparêzin, em jiyanek hevbeş bijîn li bajar. Ev film jî li ser vî tiştî diaxivî, li ser jiyana hevbeş û çawa jin dewra wê ne di parastina vê jiyanê de, di parastina vê civaka hanê de ku çawa xelk giş bi hev re dijîn bi sedê sala, rewşek tê bi ser wa de, ev rewşa hanê ku wek navberîkê ew gelacîkê tê gund fila wek misilman wek pêkhatiyê din çawa şer di orta wan çêbibe û rola pîrekê rola jinê di xuyanîkirin û bêtir çawa jiyana xwe biparêzin gundê xwe biparêzin di vê herba taifî de a ku li Libnanê çêbû ew film derhinera wêna Libnanî ye Nadîn Lebkî ye û ser vê rewşê diştexile ser jiyana hevbeş û rola pîrekê di parastina jiyanê de. Kar xwe bi naskirin. Abbas Mûsa me ji Navenda Civaka Sivîl û Demokrasiyê. Birêz weke kesek tu beşdarî filmê îro bû çi bandora vî filmê li ser te hebû? Bi rastî filmên vî rengê han ne tenê filmên ji bo mirov temaşe bike ji ber ku gelek name tê de hene girêdayîne bi jiyana me ya ku bê em di demekê de dijîn ku ceng heye dibe ku pirsgirêkin vê welatê han çêbibin vî rengê han ev filmê han ji ber vê yekê gelek nameyan dişîne ku bandoreke baş bilî.